Hevdemî li vû tevgera artêşa Tirkiye li ser dirêjehiya sînorê xwe bi Kurdistana Sûriyê re ku di çend rojên borî de bêhtir kiriye, topbarankirina bajarokê Til Rifat şeva borî PYD hewl dide welatiyan li bajarê Girêspî wek martalên mirovî ji xwe re bikarbîne. Ji roja 18 Mehê ve PYD konek bi navê mangirtina li dijî destwerdana Tirkiye li Girêspî çêkiriye. Çend hejarek daye hev ê xistiye dibin de. Li ser zarê wan hejaran, medyayên PYD ku wêneyên hin ji wan belav kiriye, belav dikin. Dixwazin hin ji pêkhateyên Girêspî bikin martalên mirovî li pêş derbasbûna Tirkiye bi bajêr. Dixwazin wan bikin qurbaniya şer û bercewendiyên xwe bi Tirkiye re ku ji nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê şerê xwe veguhestine nava Rojavayê Kurdistanê. Dê çend rojên borî de Tirkiye ragihand ku ew li ser operasyona li dijî çekdarên PKK û PYD li Rojhilatê Firatê rij de. Li gor jêderna xwecehî, Tirkiye amadekariyên xwe li ser dirêjehiya sînor ji serê Kaniyê ta Girêspî kiriye. Di 48 demjimêrên borî de hejmarek êrişên asmanî lê deverên cuda encam dane.